Rojnamevan Egîd Şex Ehmed, tu operasyona berdewam li Reqayê nêzîk ve dişopînî û demeke dirêj jî tu li wir mayî. Di serî de me dixwast agahiyên herî nûtir ji êniya şer bizanin. Çi agahî destê te de hene? Operasyona rizgarkirina Reqayê çawa didome? Belê, silav ji bo we ji bo dezgeha Dengê Amerîkayê. Niha cenga mezin a rizgarkirina Reqayê, operasyona ku ji aliyê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesedê bi piştgiriya Koalîsyona Navdewletî hatiye destpêkirin, di roja xwe ya 51emîn de dewam dike. Ji xwe di 6ê Hezîranê de ev operasyon hatibû destpêkirin. Mirov dikare bibêje bi hemû dijwariya xwe şer di nava kolanên Reqayê de dewam dike. Niha bîlançoya 51 rojan mirov dikare bi vî rengî wekû encam bigire dest. 8 taxên sereke yên di bajarê Reqayê de ketine bin kontrola Hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê. Di 5 taxên din ên sereke de jî şer û pevçûnên dijwar dewam dikin. Bi taybet taxên ku niha şer tê de dewam dikin mirov dikare bibêje li başûrê Reqayê li kêlekî Pira Çemê Firatê Nezlet Şihadê jê re tê gotin. Li nava başûr rojhilatê Reqayê li taxa Hîşam Ben Ebdulmelik û li rojhilatê Reqayê jî em bibêjin taxa Rewdayê, li rojava jî taxa Berît û li kêlekî wê taxa Mesakin Îdîxwar heye. Li van 5 taxên ku min navê wan jî gotê, şer û pevçûnekî dijwar bi rastî di wê derê de diqewime. Bêguman di 51 rojên şerê di Reqayê de ji aliyê DAIŞ'ê ve jî bersivdayîneke tund heye. Yanî mirov gerek vê rastiyê binirxîne. Ji xwe wekû ku dihate pîlankirin, dihate texmînkirin jî ku ew ê DAIŞ zû zû dev ji xîlafeta xwe bernede. Ev zêdetirî 3 sal in DAIŞ'ê xwe di herêmê de bicih kiriye. Vêca mirov dikare çavdêriya xwe bi rengekî din binirxîne. Yanî operasyona Reqayê ne wekû yên din beriya wê em bibêjin Minbic, pêvajoya Kobanê, em bibêjin Girê Spî, Şedad, Kantona Cizîr. Niha hêzeke ber bi çav a şerkeriyê a ku DAIŞ sînge sîng şer bike bi Hêzên Sûriyaya Demokratîk ango bi Koalîsyona Navdewletî re, mirov dikare bi hêsanî bibêje nemaye lê bi rêbazên xwe yên cuda şer dikin. Baş e Egîd, ev rêbaz çi ne? Em zanin dron kartînin bi awayekî gelek gelek ku bere belku tenê li Musul hatiye dîtin. Yani hinek dixwazin tu firehî behsa wan rêbazana ji me re bikî ku pêşdeçûna HSD belku hedîtir dike. Belê mamoste Robîn ji xwe te jî bi nav kir. Mînaka rêbazê herî sereke yê ku niha DAIŞ bi kar tîne balafirên dornê yên keşfê ne. Ew balafir jî bi hundirê wan bi bombeyan dadigirin û wan bombeyan jî bi ser noqteyên Qesedê de dibarînin, ne tenê ser noqteyên Qesedê, yanî em li wê derê bûn jî grûpek hevalên me yên rojnamevan jî birîndar bûn, dîsa endama ragihandina YPJ'ê jî bi heman rêbazê birîndar bû. Mebesta min jî ew e ku DAIŞ bi vê rêbazê dixwaze pêşveçûna Qesedê rawestîne. Ev yek ji rêbazên ku têne bikaranîn û heta vê kêliyê jî pir tê bikaranîn. Rêbazê din ê sereke ew e tunelên tunelên ku di Reqayê de hatine çêkirin. Bi rastî di van 3 salan de tunelên berfereh in, tunelên mezin in ku bi hêsanî dikarin di nav van tunelan de tev bigerin. Ji xwe doh jî di dawiya şevê de grûpekê di tunelekê de êrîşî şervanan kiribû li milê taxa Nezlit Şihadê a li başûrê Reqayê. Li wê derê şervan di dawiyê de bi wan hesiyan û dikaribû wan di wir de tune bikin. Ev jî dibe rêbazekî din. Bêguman sivîlên heyî ku di navenda bajêr de kom kirine ew jî rêbazek din a DAIŞ'ê ye, xwe teqandin bi erebeyên teqemeniyê. Ya ku mirov di encam de bibêje bi van rêbazan dixwazin da pêşveçûna Hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê di nava Reqayê de rawestînin. Bêguman jî ya din çavdêriyek din em dixwazin bibêjin, yanî hêza DAIŞ'ê bi rastî di Reqayê de kêm bûye. Her çiqas ber xwe dide lê mirov gerek operasyona Mûsil ber bi çavan re derbas bike. Êdî di nerîna min de pêvajoya şerê li dijî DAIŞ'ê de her diçe êdî ber bi dawiyê ve diçe. Yanî DAIŞ niha tenê bi hêsanî dikarim bibêjim di herêmeke biçûk a di Iraqê de dorpêç bûye û Reqa jî di demekê de şerê wê tê kirin dê were kontrolkirin li gorî ku Qesedê û koalîsyon dibêjin. Yanî mirov dikare vê pêvajoyê bi vî rengî binirxîne. Êdî şerê li dijî DAIŞ'ê bi piştgiriya koalîsyona navdewletî bi serkêşiya Amerîkayê êdî ber bi şikandina DAIŞ'ê diçe. Mirov dikare êdî vê hêsanî bêje. Te behsa firokên bê mirov kir, drona kir, firokên keşfê. Koalîsyona Navnetewî berê du roja daxuyaniyek da ku wan hinek dron dane HSD jî ku êrîşên DAIŞ'ê pêşî bigire. Û ew ji xwe êrîş bikin. Me jî Hawar News berî disa du roja vîdeoyek bela kir ku niha eydê HSD jî drona kar tîne. Ew çawa dika dikane ew şerê li erdê guhartina bike, bandorek çawa dikare bike? Yanî bêguman di alî keşfê de ew ê bandor bike, her çiqas mijar leşkerî be jî, lê dema ku em li wê em li wir di nava Reqayê bi xwe de li wê derê me em dişopînin, li wir dîsa odeyeke hevbeş a hevrêzî a Kurdîneyê a di navbera Qesedê û Koalîsyona Navdewletî de heye. Di wê derbarê de karên keşfa deverên DAIŞ'ê bi hev re têne kirin û ev mijara ku balafirên dornê yên keşfê Hêzên Sûriyeya Demokratîk ji aliyê koalîsyonê ve hatin destekkirin, bêguman ew ê bandorekê bike. Yanî ne tenê belê karê Qesedê ew bû ku bi wan balafirên çûk yên destê wê de keşfê bike. Niha piştî ku koalîsyonê ev destek daye, Qesedê êdî keşfê jî bi wan dike û her wekî dinê jî bombeyên ku di wan dornan de bi kar tînin li ser DAIŞ'ê de dibarînin. Bêguman ew ji bo cihên asê herî zêde têne bikaranîn, ji bo navenda bajêr tê bikaranîn. Ji ber ku bi wan bombeyan zêde zirarek li sivîlan jî çênabe, ji bo hedefên aloz em bibêjin hedefên hesas yên DAIŞ'ê têne bikaranîn. Bandorek pir mezin heye. Bi rastî yanî her çiqas destek were kirin ew ê bandora xwe di Reqayê de bike. Êdî ji ber ku şerê di Reqayê de êdî bûye şerê taktîka di nava bajêr de. Ji ber ku li ser erdê raste rast yanî şerê bi sîng bi sîng çênabe, tektîkek herî zêde ev di wir de tê kirin. Berova jî operasyona Mûsilê ku balafirê her tişt dida li ber xwe û bi erdê re dikir yek. Li vê derê em dikarin bibêjin hinekî asta wê kêmtir e lê ev desteka ku bi dornê hatiye kirin bêguman bandorek erênî kiriye. Ê baş e, şandeyeke bilind ya koalîsyona jî di bin pêşengiya General Rupert Jones ya Brîtanî jî seredana Reqe kir li gel civata bajar û her wiha saziyên mirovahî û perwerdeyê jî civînên cûrbecûr pêk anîn. Û tu vê civînê çawa dibînî? Sozên ku koalîsyonê dane HSD ji bo avakirina bajar û piştre jî yan avakirina bajar piştre jî tu dikanî ser vê seredana çi bêjî? Bi rastî mamoste Robîn serdanek pir girîng bû. Yanî cigirê fermandarê koalîsyona li dijî DAIŞ'ê li Sûriye û li Iraqê General Robert Jones hatibû. Bi rastî jî yanî beriya wê Brett McGurk jî hat û ji raya giştî re derket ne wekû serdanên berê yên nepenî. Vê carê her du serdan bi awayekî aşkere bûn. Di her du serdanan de daxuyanî hatin dayîn bi taybet a Birêz Robert Jones de daxuyaniyeke fermî li pêşiya avahiya Meclisa Sivîl hate danîn. Ez pir girîng dinirxînim. Êdî mirov dikare bibêje asta pêwendiyan mijara leşkerî derbas dike, êdî bi xwe re venasîneke siyasî tîne, êdî bi xwe re venasîneke hevkariya ji bo dema pêş siberoja Reqayê de. Niha ya balkêş di vê hatinê de û di daxuyaniyên Jones de, Jones li pêşiya avahiya Meclisa Sivîl bi awayekî fermî got ku 73 welatan ji me re gotine em desteka ji nû ve avakirina Reqayê de dikin. Em desteka şerê li dijî DAIŞ'ê di Reqayê de dikin. Robert Jones jî bi xwe bi awayekî fermî ji gelek rojnamevan re li wê derê nirxand. Em jî ku di nav de bûn. Di wir de got ku em ê jî heta dawiyê desteka Meclisa Sivîl a Reqayê bikin ji bo ji nû ve avakirina Reqayê li milekî dinê jî got em ê di piştî qonaxa DAIŞ'ê de em ê dîsa destekê bidin Meclisa Sivîl a Reqayê. Daxuyaniya Birêz Îlham Ehmed jî hebû. Associated Press do bela kir. Îro jî di rojnameyên Washington Post û yê serekî de jî cî digire. Birêz Ehmed dibêje divê Amerîka piştî rizgarkirina bajar ji di hewlên ji nû ve avakirinê de cî bigire. Wê jî bangek wisa kiribû. Yanî daxuyaniya Birêz Îlham Ehmed jî ew jî balkêş bû di wexta xwe de bû, di cihê xwe de bû. Mirov ji vê fêm dike ku êdî hevrêzî di alî siyasî de jî di navbera her du aliyan de çêbûye. Robert Jones dibêje em ê destek bikin, em ê ji nû ve ava bikin. Her wekî din Rêzdar Îlham Ehmed jî di ajanseke Associated Press de ya wekû ajansek fermî ya Amerîka tê nasîn. Di wir de jî dibêje em ji Amerîkayê dixwazin ku piştî qonaxa DAIŞ'ê di Reqayê de bibîne desteka me bike. Bi rastî daxuyanî ji her du aliyan ve balkêş e. Di nerîna min de ez dibêjim êdî di alî siyasî de bêhtir hevkarî di navbera wan de derdikeve pêş. Xaleke din balkêş e ez dixwazim bala we û temaşevanên we jî bixim li ser wê yekê. Ew jî xeteriya rejîma Sûriyê ya. Min jî dixwaze pirsa bikim. Belê belê rast e yani medyayê nêzîkî rejîmê tim wisa dibe ku piştî Raqir hate rizgarkirin edî rejîm we bigire ve teslîmê rejîmê bê kirin yani min jî xwest rastî bêjim koalîsyon hinek soz daye civata Raqayê HSD ku vê tiştê qebûl nake nahêle rejîm têkeve vê derê. Di destpêka vê cengê de rejîmê dest bi pêşveçûna xwe a ber bi Reqayê ve kir. Li derdora gundên Tebqayê we jî şopand mijara balafirên rejîmê, xistina vê balafirê, aloziya ku di navberê de çêbû. Her wekî din daxuyaniyek doh herî dawî di dawiya şevê de derket ji artêşa rejîma Sûriyê. Daxuyanî bi rastî pir balkêş e. Tê de dibêjin em ê ger ku em berê xwe bidin navenda bajarê Reqayê em ê di nava pênc saetan de rizgar bikin. Mirov dikare yanî Bi rengekî ji rengan gefekê ji vê daxuyanî derbixe lê em bi xwe li ser vê mijarê bi rastî me lîkolîn kir û bi bi fermandarên Qesedê re hinek pêwendiyên me çêbûn bi Meclisa Sivîl re ya ku em gihîştin ji wê encamê Robert Jones birêz Robert Jones ji yek ji endamên Meclisa Sivîl a Raqayê re gotibû ku em sînorekî ji pêşveçûna hêzên rejîmê re datînin û em nahêlin ku ev şerê li dijî DAIŞ'ê piştî ku Reqa were rizgarkirin rejîma Sûrî, rejîma Be'sê bikeve wê derê. Ev yek bi awayekî zelal ji endamên Meclisa Sivîl a Reqayê ji me re hate parvekirin û di nerîna min de jî bi vî rengê yanî Amerîka ev sê sal in desteka vê hêzê dike. Ez nabînim, texmîn nakim ku piştî Reqa were kontrolkirin Amerîka bibêjin rê bide rejîma Sûriyê ku rejîma Sûriyê bikeve wê der an. Baş e rejîm rejîm bi çi bawerek û daxuyaniyek wiha dide? Rejîm belê yanî gefên xwe her dixwe ji destpêka vê operasyonê de heta niha de dema ku vê daxuyaniyê jî dide yanî ez bi xwe jî texmîn nakim rejîm bikeve Reqayê. Mijar belkî hinek dibe siyasî be, dibe ku hinek di alî dengeyên siyasî de rejîm Rûsye bi ser wê ve nameyan didin Amerîkayê ku bêhtir pêş venekeve. Dibe ku bi vî rengê be ji ber ku rejîm niha derdê wê bigihêje hin deverên di bejahiya Dêrezorê de. Ev mijar belkî hûn jî ji nêz ve dişopînin. Li wê deverê erdnîgariya heyî bi petrolê, bi dewlemend e, gelekî dewlemend e, bi xaza xwezayî gelekî dewlemend e û Rûsya bêguman dixwaze xwe bigihîne wê bejahiyê, dixwaze li wê derê destek bike û mijareke din jî heye a ku niha Îran jî di herêmê de heye, Îran jî di aliyê başûrê Sûriyeyê ve dixwaze xwe bigihîne em bibêjin bejahiya Şamê, bejahiya Libnanê, Deryaya Spî dixwaze xeteke xwe ya bejahî vebike. Ev hemî nameyên ku ji rejîmê ve jî têne kirin wekû gef in, yanî dibêje Amerîka niha boreyê wê sibê dev ji we berde va em di başûrê Sûrî de pêş ve diçin em ê Reqayê kontrol bikin. Ez tenê di çarçoveyê gefekê de dixwînim lê nerîna min, çavdêriya min bi vî rengî ye, ne hêzên Sûriyayê Demokratîk, Qesedê, rê didin rejîma Sûriyeyê piştî şerekî bi vî rengî nemaze Qesedê gelek şehîdên xwe di vê cengê de da. Her wekî dinê jî ne koalîsyona Li dijî DAIŞ'ê û bi serkêşiya Amerîka rê nadin. Heger mirov aloziya Sûriyê ber bi çavan re derbas bike, bi çend gotinan be jî di van çend salên borî de Amerîka bi programa CIA ya îstixbaratê desteka hêzên opozisyona Sûriyê kir. Lê bêguman bi bin ket. Em bibêjin ew destek, ew kom bi bin ketin. Ew program serkeftî nebû. Wan wan koman di riya şerê lewaz re ew çekên xwe hemî radestî Nusra û DAIŞ'ê kirin. Niha jî di encam de CIA ew program sekinand û bi awayekî fermî desteka Hêzên Sûriyaya Demokratîk Qesedê dike. Yanî mirov dibîne ku tevî baregehên wê yên ku di Sûriyeyê de hatine avakirin, Amerîka wê di herêmê de heta astekê wê bi cih bibe. Herî zêde li hemberî Îran ku ku Amerîka gefekê li hemberî xwe dibîne, kêm zêde li hemberî Hizbullaha Libnanî ku birêz Trump serê vê sibehê dîsa bi serokê Libnanî re heman daxuyanî dubare dikir ku gefeke. Ez nabînim. Rejîma Sûriyeyê wê derbasî Reqa be. Baş e Rojman Egîd Şêx Ehmed em pir spasiyê te dikin ji bo wan nirxandinên te. Gelekî spas ji bo we jî. Sağ be.